Li stûdyo mêvanê me heye birêz Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya ENKSê. Kek Fêsal tu bi xêr hatî. Em destpêkê ji daxuyaniya we dest pê bikin. Di daxuyaniyê de hûn dibêjin îtîlaf pabendî wan sozê xwe nebûne yên li gel we, pabendî wan rêkeftinê xwe nebûne. Sedem çi ne ku îtîlaf wan rêkeftinan weke xwe cîbicî nake? Ew çi ji we re dibêjin yanî? Yanî êma piştî derbasbûna Ew grûpê ku bi dev leşkerê Tirk ve serê Kehniyê û Efrînê wa ye. Ê me me dan û standin bi îtîlafê re kir ku ew kesê koçber bûne divê careke dîtirê vegerin malê xwe, sermewdanê xwe binpêkirin nebin. Ew guherandina demografî bê sekinandin. Rêkeftin di meha yekê di sala 2020 de me kir. Komîtek navenda me çêkir û ê komîtê ê şaxê ku di hundir û de kar bikin. Û dan û standinê me bware ku em karibin lîsta çêkin û em koçbera vegerên. Cihê mixabiniyê yanî wek tê xuyakirin, wek ji me ve tê xuyakirin, em jî beşekin ji îtîlafê. Belê. Û ew endametiya me di îtîlafê de me xwest ji ber ku îtîlaf xwe dibînî. Roleke xwe dibînê dua heremê ku îro ev grûp va tiştê binpêkirina dikin rolekê bileyzênê. Nikarîbû heta niha nikarîbû tiştekî. Çima nikarîbû yanî ew çi ji we re dibêjin dema ku hûn pirsê ji wan dikin? Ê me nerîna me yanî her wextî me dê îtîlaf laşekî siyasî ye em beşekin jê meselê leşkerî û ew yanî wextekî de heger îtîlaf artêşa azad hebûya ku yanî wextê destpêka şoreşê de xwedî xwedî jê re Lê qonaxa talî ev grûpê ku çêbûn, yanî em dibînin yanî wextê îtîlafê jî xwe xiste xwedî wek nixumandinek siyasî ji wa re, belkî girêdayî ye bi cihê ku ew lê yanî yan îtîlaf wek dîtina me dest yanî îtîlaf karibê desthilatek bê li ser wa grûpê ku îro va binpêkirina dikin na tune yanî yan. Madam ne desthilat e li ser desthilatdariya wê li ser wan grûpan tune ye, ene kesê çima rêkeftin li gel îtîlafê kir ne li gel aliyekî din ku desthilatdariya wan li ser van grûpa hebe? Yanî ême ne tenê bi îtîlafê re me kir, yanî piştî meseleyê Serê Kehniyê û Efrînê wa çêbûn, Me bi Rûsa re jî kir û me bi Amerîkana re jî kir. Yanî rêkeftina ku Rûsa bi Tirka re kir û ya ku Amerîkana jî bi Tirka re kir. Xalên sereke tê de ku mesela divê parastina kesê sivîl bibê, mal û mewdanê wan a nêzîk nebin. Me bi wan re têkilî kir û hê jî em têkiliya dikin û em ê berdewam bin jî di têkiliya de. Û bi qasî wê jî yanî ev me bi Tirkiyê re jî têkilî kir. Yanî di meha di dua de di sala 2020 de me xwest Nûnerê ê derve, Wezîrê Xariciya Tirkiyê bi xwe me dît û ev mesela me daw lê kir. Em wilo hêvî bûn ku ew levkirina ku me bi îtîlafê re cîbicî bibê lê cihê mixabiniyê ye nikarîbûn. Ber ez vê bibêjim tevlî wextê ku em wana komîte ew rêkeftin komîtê ku me bi hevdû re çêkirî soz dan ku wê karibin cîbicî bikin lê xuyaya zêdeyî taqeta wa ye ew grûp bi nav bi dev wa ve ne lê wekî dîtirê bi serê xwe dikin. Tiştekî armancê şoreşê ku ber pê bidin ew grûp heta îro li cem wan nîne xeyrî diziyê û xeyrî tiştê xirab hinek ji wana bi taybetî yanî ev e karê wa û vî karî dikin. Baş e, hûn ê çi helwestê li beramberî Îtîlafê bistînin ji bilî vê daxuyaniya ku we daye? Bi taybetî hinek alî dibêjin yanî hebûna we di nava vê Îtîlafê de ku rêkeftinê we jî cîbicî nake, Şer'îyetek, rewatiyek daye vê îtîlafê bê ku yanî sûda wê bo xelkê Efrînê hebe. Wê hûn ê çi helwestê bistînin? Me berî niha jî got yanî ême em derbasî nav îtîlafê bûn li ser programek siyasî û heta dû wextî de du tiştê me hebûn, taybetmendiya mesela kurdî û meseleyê leşkerî em nêzîkî nebûn. Me ew programa siyasî ku daxwazê miletê kurd bibin xwedî jê re û cîbicî bibê di Ev danûstandinê ku li ser Sûriya çêbin. Heta îro jî yanî îtîlaf cihê ku tê de yanî eger komîta destûrî yan jî ew dokûmentên ku dihatin pêşkêşkirin di kongreyê Cinêv de baş alîkarî di wê navê re kirin û heta niha jî. Lê çima li ser erdê heta niha nikarin li Efrînê wana rê bigirin li pêşiya va leşkera Cihê rexnê ye em jî dibêjin wana Tevî ku Serokê Îtîlafê bi Azadî jî seredana Efrînê dike. Divê li xwe vegerin ev aliyê leşkerî em fişarekê li gor xwe wek endam em li ser wa dikin. Û em digihênin çi kesê welatparêz û demokratîk got divê îtîlaf li xwe vegerê ev mesela tiştê ku xwedîtiye xwedî ji va leşkera re divê nerînek wa hebe û divê şermezar bikin û divê rê bigirin li pêşiya wan. Heta niha ew rêkeftina di nav me wa de hê dimeşê û hê jî em dişopênin û em dan û standinê bi hevdû re dikin got divê nerîna wa jî wek me bê. Dubare dikim yanî laşê siyasî serektiya wa heta îro bawer in ku divê ev tişt bêne sekinandin û çênabe. Rêkeftina ku me bi ware kirî sekinandina guherandina demografî, binpêkirin ê gotikin divê ceza bibin, bi qasî wê jî koçber divê vegerin. Kak Fêsel, yanî gelek caran endamê Îtîlafê dibin mêvanên me, mêvanên bultenê me. Ew li wê yekê mikur nayên ku guhertineke demografî li Efrînê heye. Li wê yekê mikur nayên ku binpêkirin jî têne kirin. Dibêjin hinek bûyerên takekesiyên biçûk çêdibin ew jî çareser dikin. Rêkeftina me ku me imza kirî yanî wek Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî wek Serokatiya Îtîlafê nivîsandiye. Her sê tiştê ku em dibêjin binpêkirin, guherandina demografî, mesela koçbera dibêjin erê heye û divê em alîkar bin ku em va mesela koçbera vegerênin, binpêkirina bisekinîn û ê ku va kera dikin em wa ceza bikin. Guherandina demografî divê bisekinê û em dijînin. Yani duê Yani weke îtîrafeke wan e. Me tewqiya kiriye yani me her di aliya tewqiya kiriye me imza kiriye. Baş, hûn di daxuyaniya xwe de behsa vegera malbatan jî dikin, malbatên Efrînê. Hûn dibêjin evên ku vegeriyane jî koçberên Efrînê rastî gelek zehmetiyan hatine, lêkolîn li gel wan tê kirin, têne girtin û revandin. Çend malbat heta niha vegeriyane bi qasî ku hûn agehdar in û dişopînin? Yanî heta niha jimarekî ku di destê me de yanî wek encûmen di destê me de hebe jimarek ka çiqas e yanî tune ji ber ku rê nadin yanî heta niha ev grûpê ku li Efrînê rê nadin ti rêxistinê civaka sivîl ya rêxistinin ku guh din meselê xelkê wan e zanibin û herin guh bidin wan e. Ji ber wilo ew xelkê ku vegerane yanî bi rengekî taybetmendiya xwe karîbûn vegerin Em dawê li ba dewletê ku xwedî rol yanî li pêşiyayê Amerîkan, Rûsî, Îtîhad Ewropî heta şanda me ku berî çendekî li Washington bû ku divê alîkariya koçberê ku vegerane yanî ji marê wa çi bê divê alîkarî ware bibê û rê li pêşiya wa grûpa tê ku wa careke dîtirê dibin û dan û standinê bi ware dikin û gef aliyê wa de divê bêne sekinandin yanî. Hê yanî li ser erdê meselê Efrînê em wek Encûmena Niştimanî Kurdî guhdanek taybet pê dikin. Di riya têkiliyê xwe peywendiyê xwe yê navdewletî re ê wekî dîtirê jî di riya îtîlafê re got em karibin tiştekî bikin. Baş em dixwazin behsa gefên Tirkiyê jî li gel te bikin. Du raporên me hebûn li ser van gefên Tirkiyê ku dibêjin ew ê êrîşekê li Sûriyê yan jî Rojavayê Kurdistanê yanî cih destnîşan nekiriye. Ew ê êrişekê encam bidin. Bi nerîna we egera vê yekê heye? Yanî Rûsya û Amerîka wê rê bide ku Tirkiye êrişekê serbazî bike, leşkerî bike? Di dîtinê me bi Amerîka re û têkiliyê me bi Rûsa re jî her wextî em vê meseleyê bi ware ino careke dîtirê derbasbûnek Tirka heger îro bi sedhezara koçber çêbûn ê Efrînê, ê Serê Keheniyê, ê Girê Spî, wê pirtir bibê, bêhtir wê xirab bê. Weteyê xelkê wêrankiriye yanî li Kurdistana Sûrî û li heremê ku îro cihê ku Tirk derbas bûnê û destê xwe danîne ser û ew grûpê bi dest wa ve gorê nedin. Wek me ji wa fêm kirî heta îro yanî tiştekî gorê bidin wek cara ku Rûsa rê da li Efrînê û cara wextê ku derbas ji serê kehniyê bûn tiştek wilo heta niha tune. Lê ew grûpê ku li va heremê kurdî ew weke dibêje carna ji xwe re dixwazin tiştna bikin û êrîşa bikin û bêhtir tişta bi dest xwe bixin. Ema êrîşek tirkî wê dest pê bike wek cihê dîtirê tiştekî wilo ti agahî heta niha di destê me de nînin û me tiştekî wilo jî ji Amerîkana û Rûsa fêm nekiriye. Gelekî spas birêz Fêsal Yûsif.